Kurd Nûjînê hûn nas dikin keçeke ji Kobanê ye gelekî naskiriye di medyaya Ewropî û Rojavayî de jî gelekî naskiriye. Nûjîn Mistefayê navê wê di nava sed jinên bi tesîr yên sala 2018 de hate hilbijartin ku dezgeha Brîtanî BBC amade kiriye. Ew jinên ku BBC ew hilbijartine di vê salê de bi çalakî û karê xwe tesîra xwe li ser civakê çêkirine û karîbûne gelek astengiyên li pêşiya xwe jî rakin. Ji 60 welatan jin hatine hilbijartin û temenê wan jî di navbera 15 heta 94 salan de ye. Her jinekê ji wan bi rengekî tesîra xwe li ser civakê çêkiriye. Keça Kurd Nûjînê jî ku serpêhatiya wê gelekî balkêş e, xwedan pêdawîstiyên taybet e, ji ber şerê navxwe li Sûriyê karîbû ji Helebê xwe bigihîne Ewropa û hemû astengiyan derbas bike û bû yek ji wan keçên serkeftî li cîhanê. Li dinyayê jî digere û ji her kesî re jî diyar dike, îspat dike ku tendirustiya wê ya xerab nikaribû rê li ber serkeftina wê bigire. Nûjîn ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Kobanê ye û niha li Almanya li bajarê Wesseling dijî.